Berêz Ubeyda Nehas şexsiyak Sûrî gelekî muhim e, yek ji damezrênerê Encumena Sûrî bû bi niştimanî Sûrî. Berê şexsiyekî mezin bû di Hizba Exwan Mislimîn de. Niha dev ji wa berdayê Hizba Nûkirina Sûrî Niştimanî yani Hizb Tecdîd El Wetenî Sûrî damezrandiye. Teban ne endam e di Îtîlafa Sûrî de lê eleqatî wî diplomasî gelekî fireh hene. Anha li Mosko bû qiyada em bêjin Wezareta Xaricî Rûsya de. Îja xwest bê nav kampa nav penabera rewşa wan bibîne. Ino bi îtîbar Rûsya wê dewrekî mezin di Sûriyê de bilîze. Û diyar e xeta wî jî ser Rûsya ye. Dixwazin wilo yanî alamê vê xelkê Kurdê me yê Sûrî ku li vê derê neqlî Mosko bike û melefekî însanî mezin li vê derê heye vê ku agadar bin. Teban ew rî wî xasan e ku kar bi vê meselê bigihîn. Me bêtir li ser van mesela me ew kir û wek peywendiyekî ew dixwaze peywendî wî jî xweş hebin bi Encumena Niştimanî ya Kurdî re û hat ziyareta me yê meclisê jî kir. Û dostekî Kurdayê baş, gelek baş.